Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz di bernameke nû de, di derseke nû de em dîsa li pêşberê we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev ji ya heq û rast re bide. Em hatine ser mesela xwe heqîqî şerha cewhri tewhîdê em ê vêga dest bi wênakê bikin. Em hatine meqsûda xwe ev tiştê ku me berî ana derbas kirî ew ya muqeddîme bû, pêşgotin bû. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala silatihi. Thumma selamullahi ma salatihi. Ala nebiyyin ca'e bit tewhîdî ve qed xeled dînu anit tewhîdî. Hemd ji wî Xwedayê re be. Ew Xweda hemd ji Xweda re be, ji Rebbê kaînatê re be ku navê wî Allah e, li ser vaqa ni'metê ku li me kiriye. Selamê Xwedê Teala pey re jî selamê Xweda li ser selamê Xwedê tevî salatê Xwedê Teala li ser nebiyê wî be ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ku ji me re dînê tewhîdê aniye, bi dînê tewhîdê hatiye. Ve qed xelet dînu an tewhîdî di zemanekî wisa de ku di dîn de tewhîd nemabû şirk tevlî bûbû. Mesela dînê Hezretê İbrahîm, dînê va enbiyaê berê Hezretê İsa, Hezretê Musa wesa van dînê pêxembera şirk tevlî tevlî bûbû. İnsanê heqîqeta dîn mechûl bûbû. İnsana heqîqeta dîn nizanîbûn. Ji ber wê Xwedê Teala Celle Celaluhu pêxemberê xwe yî paşî şand careke dî şirk ji nav eqîda İslamê derxist, dînê tewhîdê, dînê heq û rast bi insana dîsa da hînkirin, da fêmkirinê. Bi wî şeklê ha. Dî em têne ser şerhê. Yebde'ul muellifûn el muslimûn. Muellifê Musulman dest pê dikin muellefatihim muellifê yanî kitabê xwe evê ku kitêbê İslamî dinivîsînin dest bi kitabê xwe dikin, dest bi telîfa xwe dikin. Bi cumletî Bismillahirrahmanirrahim bi kelîma Bismillahirrahmanirrahim dest pê dikin. Ji lewma Xwediyê Cewheri Tewhîdê jî Xwedê rehma xwe lê ket serê kitaba xwe de Elhamdulillahî nivîsandiye. Ev adeteke di nav ulemayê İslamê teva de. Di nav muellif û nivîskarê Musulmana teva de. Temama digava kitebekî dinivîsînin Bismillahirrahmanirrahim di serî de dinivîsînin. Ve zalike iqtidaen bil Kur'an el Kerîmî. Sebebê vê jî ev e Çünkü Xwedê Teala Celle Celaluhu di serê Qur'anê de Bismillahirrahmanirrahim gotiye. Qur'ana Kerîm pêka di serê wê de Bismillahirrahmanirrahim hatiye. اقتداء بالقرآن الكريم فإن أول آية فيه بسم الله الرحمن الرحيم أول آية قرآن تسري قرآن ده بسم الله الرحمن الرحيم وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن نبدأ أمورنا المهمة بهذه الكلمة الطيبة. Peygamberê me emir kiriye ku em gava me me gava ku me îşekî mühim kir, îşekî mühim me me dest pê kir, em di serê her îşê xwe mühim de em Bismillahirrahmanirrahim bêjin. فقال صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم gotiye kullu emrin zî balin çiqa îşekî mühim hebe la yubde'u fihi bi Bismillahirrahmanirrahim di serê wê de Bismillahirrahmanirrahim nê gotin, nê zikirkirin, bi Bismillahiyê nê destpêkirin fehuwe ebteru ew îş bêbereket e. Yani xêra wê nuqsan e, jêde zêde fayde jê nayê dîtin. Xwedê Teala bereketê naxiyê de. Naqisun qalilul bereketi ew îş nuqsan e, bereketa wê hindik hindik e. Rewahu Ebu Dawud ev hediseha Ebu Dawud rivayet kiriye ji ulemayê muheddis. Ev ve munasebetuha fi ibtida'il umuri munasebeta Bismillahirrahmanirrahim di destpêkirina îşa de. Keenne sahibe her wekî xwediyê wî îşê xwediyê îşkî ku dike yeqûlu her wekî dibêje eteberreku bismillahirrahmanirrahîm. Ez bereketê ez dixwazim Xwedê bereketê vêxe vî îşê min ê ku ez dest pê dikim de bi bismillahirrahmanirrahîm bi navê xwe bi navê xwe yê ku navê wî Allah e û Rehman û Rehîm e a bi destpêkirina vî navê hanê ku ez ewil va nava di serê îşê xwe de zikir dikim Xwedê Teala bi hurmeta va navê ha bereketê bêke vî îşê min. Ve esteînu billahirrahmanirrahîmî ez alîkariyê dixwazim ji wî zatê ku navê wî Allah e û navkî wî Rehman û Rehîm e. Wela ensa Rabbî inde hazel emril muhimmî Di destpêkirina vî îşê xwe yî muhim de ez Rabbê xwe ji bîr nakim, çunku ez zanim ez ebdê Xwedê me, her tiştê min bi Xweda ye, Xweda tewfîqa min nade ez nagihîjme ti xêr û bereketê, ez di ti îşê xwe de muwefeq nabim, ji ber wê di serê îşê xwe de ez pêşî navê Rabbê xwe dibêjim ji bo ku ez Yanî ez ez bidime fêmkirin ku vaye Rabbê min daîmî di bîra min de ye. Ve min esmaillahil husna Allah wer Rahman wer Rahîm. Allah jî kelîma Allah, Rahman, Rahîm evana her sê jî ji esmayê Xwedî husna ne. Ve zikru hadihil esmaî fî îbtîdail umûrî zikirkirina anîna ziman Di serê îşa de zikirkirina van nava ku navê Allah e û Rehman û Rehîm e, zikirkirina wan di serê van îşa di serê her îşî de îşê muhim de yuş'iru bi medde fêmkirinê bi enne qaîleha yercu me'ûnetallahi teala ve rehmetehu. Xwediyê ku va esmaê Xwedê Teala dibêje umûd dike ku Xwedê Teala alîkariya wî bike. û bi rehmeta xwe pê re me'mele bike, wî ji xetayê muhafeze bike û ya rast bîne bîra wî. Ji ber vê ulemayê Îslamê di serê kitabê xwe de temama Bismillah zikir kirine. Wexta ku di serê kitêbekî de we Bismillah nedît, Bismillah we Bismillahirrahmanirrahim ya jî Bismillah tenê we nedît, wê kitabê nexwînin, zanibin kî di wê kitabê de xêr û bereket ji we re tune ye. Ba'del besmeletî di piştî bismillahiyê de yehmedul muellifûnel muslimûn Allah Teala. Ulemayê İslamê hemdê Xwedê dikin. Yani piştî bismillah gotin adetekî wa jî ev e hemdê Xwedê Teala dikin. Feyequlûne dibêjin elhamdulillah. Ve hâzâ eydan iqtidâun bil Kur'an Kerîmî. Di vê de jî ulema li pey Kur'anê meşiyane. Lewra serê Kur'anê de sûrê Fatihayê heye. Serê sûrê Fatihayê de elhamdulillahî rabbil alemîn heye. Fenne evvele sûretin fil Kur'anî el Fatiha ve evveluha Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahî rabbil alemîn ve ma'naha ma'na elhamdulillahî rabbil alemîn enne kullel hamdi yestehikkuhullahu teala. Tamamê qenciya, pesindana tamamê wan layiqê Xwedê ne. Xweda musteheqê tamamê qenciya ye. Tev heqê Xwedê ne. Fel insanu yehmedu sahibel fi'lil cemîlî. Tabiî fitrî insanekî gava tişkî qenc bike meriv pesnê wî dide. Ê tamamê qenciya ji ber ku çavkanî û serkaniya tamamê qenciya Rebbê kaînatê ye. Eger ew tewfîqa însan nede ji emelê xêrê re ji emelê qenciyê re însan muwefeq nabe, nikare emelê xêr û qenciyê bike. Tev bi alîkariya Rebbê kaînatê dike. Çimku zerrê wicûda însan tev di destê Xwedê de ne, bi Xweda hereket dikin dimeşin. Her tiştê kaînatê bi Xweda hebûna xwe didomîne û bi yardima Xwedê Teala, bi alîkariya Xwedê Teala yanî her tiştê kaînatê li piya dimîne îş dibîne. Ji ber wê nakê meriv eger însankî qenciyê bike layiqê hemdê be, ê ku vaqa îşê qenciyê dike ji her kesî pirtir layiqê hemdê ye. Hemd tev heqê wî ne çunku her tişt bi tewfîqa wî ye. Ve kullul ef'alil cemîle min Allahi Teala tamamê emelê xêrê, emelê qenc tev ve geyruhu musexxerun lehu. Tamam musexxerê ji Xweda ne celle celaluhu. Yanî tev bi alîkariya Xwedê Teala. Ew îş têne meşandin û têne wicûdê. Qal Allahu Teala Xwedê Teala Celle Celaluhu beyan kiriye ve ma bikum min ni'metin fe min Allahi. Tiştê ni'metê ku li ser we hene tev ji teref Xwedê ve ew ni'met li we hatine kirinê. Ve hâzâ thenâ'u alallâhi talebun lil mezîdî. Ev sena û medhê Xwedê Teala ku meriv dike, meriv vêya teleb dike ku Xwedê Teala hê ni'metê xwe li ser meriv zêde bike. Min ni'emî ji ni'meta. Ve i'tirafun bi fadlillahi Teala ve husnî sani'î. Meriv i'tiraf dike ku meriv i'tiraf dike ku ev tiştê hanê tev ji fadla Xwedê ne. Qencî û ni'metê ku li ser me hene tev fadla Xwedê ye. Xwedê Teala ji fadl û kerama xwe, ihsana xwe va tiştê hanê meriv re dike ve Xwedê Teala ew tişt dane me. Qal Allahu Azze ve Celle Xwedê di Quran de gotiye le in şekertum le ezîdennekum. Eger hûn şukrê ni'metê min bikin ez ê ni'metê xwe li ser we zêde bikim. Hûn çiqas ni'metkî ku min li we kir, gava hûn şukrê wî ni'metê min bikin ez ê wî ni'metê xwe li ser we zêde bikim. Ji ber vê ulemayê Îslamê ji ber ku ev ni'meta ilmê ku Xwedê Teala daye wan û Xwedê tewfîqa wa daye ku kitaba dinivîsînin û ji ber wê nakê û yanî ji bo ku Xwedê Teala ilmê wan zêde bike, tewfîqa wan zêdetir ji a xêr û qenciyê re, ji a rastiyê re bide, di serê kitêbê xwe de Elhemdulillahî Rabbil Alemîn dibêjin. Ba'd elhemdîlillahî piştî hemdê Xwedê yusellûne ve yusellîmûne ala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ji adetkî ulemayê Îslamê jî ev e, pey bismillahiyê û elhemdulillahî re salawata li ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem din, îstîcabeten li qewlillahi teala ew jî ji bo vî emrê Rabbê xwe dixwazin bînne cî. Ya eyyuhellezîne amenû sallu aleyhi ve sellîmû teslîme ey gelî mumina, Ewanê ku îman anîne, bawerî anîne bi Xweda û bi dînê Îslamê heq, salawata bidin li ser Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û selama li serê bidin. Selam ne zêde, salawat ne zêde li serê bidin. Ji ber vê ulemayê Îslamê ev emrê Xwedê anîne cî ve di serê kitabê xwe de ku dest bi kitaba xwe kirine, di dest bi kitabê xwe dikin, di serî de salawata jî li ser pêxember tînin. ثم إن جميع العلوم الإسلامية مأخوذة عن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pey tiştê havê heqîqeta ku me gotî re tamamê ulemayê İslamê yani tamamê ulûmên İslamî, tamamê ilmê İslamê hatine girtin ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Serkaniya tamamê ilma Hezretî Resulullah e. Hezretî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resûlê Xwedê ye, qasidê Xwedê ye. Xwedê Teala ilm, heqîqet jê re şandiye bi wasita Hezretê Cebraîl ku melaîketek ji melaîketê mezin e, jê re şandiye. Ewî jî ew ilm ji me re beyan kiriye. Qal Allahu Teala Xwedê Teala di Quranê de wiha beyan kiriye. Huve lezî be'ese fil ummiyîne rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâti ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hîkme ve in kânû min qeblu lefî dalalin mubîn. Bê her ew pêxembere Muhammed e, huve lezî be'ese fil ummî yanî Xwedayê Celle Celaluhu ê ku şandiye di nav ummiya de, di nav vanê nexwenda de, yanî yanî qewmê Ereb Qewmekî nexwenda bû. Însanê ku nivîsandin zanîbûn bixwînin û zanîbûn binivîsin gelek hindik bûn. Ekserê wan nexwenda bûn. Îdî Xwedê Teala dibê Xwedê Teala di nav vî qewmê nexwenda de pêxemberek şandiye ku ji nefsa wa ye ew jî ereb e. Yetlu aleyhim ayatî ayetê xwe yanî ayetê Xwedê ji wan re dixwîne, ji qewmê xwe re dixwîne. We yuzekkîhim û teskiya wan dike, yanî ji tiştê ku ne baş in, fikr û efkar û exlaqê ne qenc in, ne baş in, wan dixwaze ji wan efkara paqij bike, ji serê wan derxe, ji nav wa bavîje wan exlaqê ne baş. Ve yuellimuhumul kitabe, kîtabê bi wa dide hînkirin, yanî Qur'ana ku Xwedê jê re şandî, wê kîtaba Xwedê jê re şandî ku Qur'an e, wê wan dielimîne, bi wan dide hînkirinê, ji wan re îzahat beyan dike. Wel hîkmete, hîkmetê jî bi wan dide hînkirin. Ulema gotine kîtab Qur'an e, hîkmet sunnet e. Du wehî hene. Wehyek jê Qur'an e ku malûm e û çeşîtekî wehyê jî sunnet jê re dibêjin sunnet sunnet e. Pêxemberê Xweda Hezretê Muhammed hem Qur'anê hem sunnetê enî ew wehya ku Qur'an e û ew wehya ku navê wê sunnet e her duwa jî bi insana bi qewmê xwe de hînkirinê. We in kanu min qeblu lefî dalalin mubîn ger çi berê ev insanê hanekê di dalaleteke mubîn de bûn. Yanî dalaleteke xuyayî aşîkar. Yanî rêke şaş de bûn çunkû dibûn tabi'ê pût û senema. Fewecebe en nezkurehu bil xeyrî. Ji ber ku pêxemberê me evqa bi me re emek dîtiye, di ber me de te'b û eziyet dîtiye, em hînî kitaba Xwedê kirine, em hînî sunnetê kirine, wehya ku navê wê sunne, sunnet em hînî wê kirine. Ji ber vê yekê lazim e kî em zikira pêxemberê xwe behsa wî bikin, wî bi xêrê bînne ziman. Ve en nes'ele Allah Teala lehu l-mezîde min el-rehmeti wel-îkram. Em daîma ji Xwedê bixwazin ku zêdetir zêdetir rehmetê li pêxemberê me barîne, zêdetir pê re îkram bike, pê re qinciyê bike. Lewra zehf di ber me de eziyet û te'b dîtiye ku em hînî vî dînê mezin, hînî dînê Xweda Celle Celaluhu kirine ku sebebê xilasî û seadeta dinya û axretê ye. Fe enne salatallahi teala ala ibadihi rahmetuhu. Gava meriv dibêje Allahumma salli ala seyyidina Muhammed yanî em bi ya Rabbî tu rehmeta xwe li Muhammed bikî. Tu bi rehmeta xwe tu tu rehmeta xwe zêde zêde rehmeta xwe lêkî. Salat salat salatê Xwedê Teala rehmeta wî ye ku li ser li ser îba îbadî wî. Ve salat el melaiketi alel mu'minine el istiğfaru lehum. Salatê pê melaiketa li ser musulmana talebkirina efûkirina gunhê wa ye. Talebkirina wan ji Xwedê ku ku gunhê musulmana efû ke. Salatê melaiketa li ser musulmana talebkirina efûkirina gunhê wa ye. Ve salat el ibadî lillahî salawatê îbada yanî salata îbada ji Xwedê re et tedarru ve duau dua kirine û zarzara bi Xwedê ve ye. Gava meriv yanî gava îbad însan Salawata li ser yekî didin yanî dua ji Xwedê Teala dikin ku Xwedê Teala Celle Celaluhu a qenc û rast bi wî însanî re bike, rehmeta xwe pê re me'mele bike. Li cem îbada salat bi mana dua ye û li cem melaîketa bi mana îstixfar e û li cem Xwedê Teala Celle Celaluhu bi mana rehmet e. Ema ev salata îstîlahî ku li mêj em dibêjin, Ew ewkeke îstîlaheke xas e, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem û Quranê ev ya henê îstîmal kirine, ew jî îstîlahek heke. Ji ber ku di wê li mêjê de jî li mêja ku em dibêjin di wê de jî ji ber ku ewk heye dua tê de zehf e, tê de me îstîxfar heye, tê de mesele taleba rehmetê heye, dua heye, ewk heye. Zikra di tabîrek heye. Navê cuz'ê li kulê kirine. Navê cuz ku mana dua ye li kulê kirine ku ew adab û rabûn û rûniştinê li mêjê ne. Wesselamu aleykum wesselamu selam Tehiyyetullahi li ibadihi salihîn fi dunya vel axiretî. Hurmeteke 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 Xwedê Teala ye Celle Celaluhu ji îbadê wî yê salih re di dunya û axiretê de. Yanî emîntiya ji ezab e. Qal Allahu Teala Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye, Tehiyyetuhum yewme yelqewnehu selam. Wexta Musulman rastî Xwedê Teala tên roja qiyametê bi selamê bi wa re muamele yanî dibê selama min ji we re heye. Wesselamu kelîmetun tuş'iru bisselameti min kullî mekruh. Selam kelîmeyek e yanî ev ins yanî tu paristî bî ji temamê tiştê ku li xweşa te te nayê. Tiştê ku li xweşa te nayê çi ne tu ji wan paristî bî, tu ji wan Xwedê Teala te ji wan muhafeze bike. Mana selamê jî ev e. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Selamê Xwedê, rehmeta Xwedê li we bin gelî temaşevanên ezîz û tev emanetê Xwedê bin heta derseke din re.